Îro Mesrûr Barzanî, Rawîşkarê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê pêşwazî li General Patrick Robertson, Fermandarê Giştî yê Tîmê Hevbeşê Operasyonên Taybet li Iraqê û Sûriyê û şanda pê re kir. Di civînê de dawîn pêşhate û egerên navçeyê bi giştî û qonaxên şerê terorîstan gotûbêj kirin û nerîn derbarî dawîn pêşhateyên taybet bi rewşa rojhilatê Çemê Feratê li Sûriyê bi hev guhertin. Di vê derbarê de Mesrûr Barzanî bi pêwîst zanî rêkeftin navbera hêz û aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de were kirin ta ku mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di pêşerojê de werine çespandin. Er di civînê de behsa liv û tevgera terorîstên DAIŞ'ê li çend navçeyeke Iraqê kir û hemahengî navbera Amerîka û Iraqê û Herêma Kurdistanê de hate gotûbêjkirin ta ku rêgiriyê li ser hildana DAIŞ'ê were kirin û bi taybetî li navçeyên ku ji destê terorîstên DAIŞ'ê hatine rizgarkirin. Rawişkarê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê û Wezîrê Derve yê Ferensa rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kirin. Doh Mesrûr Barzanî, Rawişkarê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê, pêşwaziyê li Jean Yves Le Drian, Wezîrê Derve yê Ferensa kir û di civînê de tekezî li ser nehiştina kêşeyên ku li Sûriyê hene di riya çareseriya siyasî ve hate kirin. Herwiha Mesrûr Barzanî û Jean Yves Le Drian tekez kirin ku pêwîste mafê tevaya pêkhateyan li ber çav were girtin.